دو سالên pir bi zehmet bi serserokê Amerîka Donald Trump her ji dema serkeftina wî di hilbijartinên serokatiya Amerîka li sala 2016 derbas dibin. Donald Trump dibêjit ew amadeya hevkariyê digel her lêkolînekê biket li ser destêwerdana Rûsya di hilbijartinên serokatiya Amerîka da û herwesa derbareyî kardariya wî û her tem red dikit destêwerdaneka Rûsî hebit. Ez herdem hevkariyê gel her aliyekî dikem û pirsa destêwerdana Rûsya bi têkirayî xapandine. Piştî şahdiya parêzerê berê yê serok Donald Trump li heftiya borî ew ê serok bi nijadperstiye û neserrastiyê navkirî, divê heftiyê da Komîta Dadweriya Kongresê Amerîka daxwaza hijmareka zûra belgehan ji endamên demokrat li civata nûneran da li ser heştê kesên peywendîdar bi serok Trump û kardariya wî kirin û ji wan parêzerê berê Michael Cohen û Eric Dan Trump kurên serokê û zavayê wî Jared Kushner wekû beşek ji lêkolînan li ser astenkirina dadweriye û gendeliye û bikarînana xirapiya desthilatê. Lê ev hemû nebû ladana serok Trump ya ji desthilatê wekû kar bi destên bilindên demokratan dibêjin. Ladana serokî pirsekî alozê di welatê me da em li benda lêkolînê dimînin ka qanûn çi dibêjin. Komîta Dadweriya Kongresî ku yek ji bihêztirîn komîtaya di nav Kongresê Amerîka da û berpirs e li ser şêwaza ladana her serokekê ku ji berî niha lêkolîn digel serok Richard Nixon û Bill Clinton kiribû. Xanim Pelosi hojdarî da li ser pirsa ladana serok Trump heta encamê lêkolîna Robert Mueller li ser ihtimala destêwerdana Rûsya di hilbijartinan da dernekevit. Lê John Hoddick ji navenda Brookings dibêjit demokrat hewlên ladana serokî didin. Demokratan pir ji dil hawar dikirin ku divê lêkolîna Mueller ji destêwerdana serok û bandora komariyan bête parastin. Ez bawer dikim demokrat pêngavên ladana serok Trump dihêvêjin berî ragihandina raporta Mueller û ev e dûrûyî ye. Michael Cohen parêzerê taybet yê serok Trumpî wêneka rûn û mezintir li ser ihtimala zêdegaviyên Trump li berdem Komîta Dadweriyê aşkira kirbû. Demokrat dibêjin serok Trump nikaritin van belgehan biveşêrit. Hejmareka zor ya belgeyan tê te komkirin û ew nikarit beravaniyê ji xwe bikit yan hezir bikit ew parastiye. Mebesta min ew e dê dadgehê asteng bikit û zêdegaviyan bi ser qanûnê bikit. Koç Gaspî dibêjite nîşanê lêkolînê ku ewa demokrat bawer dikin Rûsya dest di hilbijartinên serokatiyê de hebûn çi encama bi xwe ve nagirit û komariyên Kongresî piştgiriya serok Trumpî dikin. Ji ew ez dibînim û encamê lêkolînê çi tiştekî nîne min ji piştgiriya serokî rabigire. Digel nizîkbûna hilbijartinên serokatiya Amerîka ya sala 2020 demokrat û komariya Rîpirê astengan dibin derbareyê qayîlkirina dengderên Emerîkî. Şareza bawer dikin eger demokrat divê pirsê da şaştiyekê bikin helbet serok Trump û wê dijî wan bikar bîne û hêzekê bite Trumpî di hilbijartinên sala bêt. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.